Vedigerin mijara hişka saliyê me mîvandariya birêz çalakvanê Kurd Mihemed Merdî kiriye da ku bizanin ka çi ziyan gihandiye cotkarên Kurd. Birêz Mihemed dema te baş be. Ev hişka saliya ku ev e du sal in rû li Rojavayê Kurdistanê kiriye çi ziyan gihandiye cotkarên Kurd, berhemên wan, zeviyên wan? Belê mamosta belê. Mamosta em ê ji devera Kurdî, ji devera aliya na destpêkê em ê dest pêkin navê çend gunda bidime te ê ku ser xeta dehe. Belê. Ew ekterê wê na erdê wa be'lin ser baranê wa dimînin û a avdan hindike di vê mintiqê de ji ber îtimada xwe dibirine ser baranê wan e. Weka gundê Dêrna Axê, Kêşikê, Dêrnkevin, Gundkê Teyîb, Badiyan, Bakirwan, Gundkê Mûra, Mûşegewra, Sigirka Der'o, Bakirwan, Qasepan, Xebiblika, Qerxo, Helêq. Ev çend gundê wilo ne ev îtîmada xwe dibirine ser xeta baranê jî dibêjin xetel aşir, xeta diha ya di neqeba ser hudûdê tirka ji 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 dikarî bêjê ji Terbîsfiyê heta Dêrikê. Belê. Di nav va gunda cîlî cîlka heya, Kortepan, Sermisex, Heyaka, Robariya, di gundkê Şêxê Dîna, Ev gund ev jî meşerûê we hindik in ne gelek in. Meşrûê yê avî bi du reng hene ser du du nûê motora hene heye ser kehrebê û heye ser dîzel. Ê ser tişta ser motorê kehrebê tê avdan ew ne gelekî baş in û mimtaz in bes nisbe çandiniyê kêm e. Ê ser dîzel ji ber teklîfa mazotê, teklîfe heye, carna mazot nîne, atal çêdibin, ewna piştî wê re bes wekî dî tişta ser baranê tovê tovê gelekî navêje yanî dikare bêje ji du heta heftayê ku gelekî baş bê hefta avêje. Di do ne sê ne nagihê çara tovê xwe bavêjin û ji ber kayê neberdane. Bes gelek jê hate berdan dana pas serê çiwal bi sedhezarî dan yanî gelek xisar coktariya hat û li gundiya sal bi rastî gelekî gelekî pê êşan. Birêz Mihemed ziyan bêhtir îsal bû yan sala borî bû? Xwedê tesîra ji xwe ya îsal ya par lê kir, ya par baran nehat û îsal jî nehat. Yanî barana îsal hat, ti feyda wê nema, ti rewa tê de nema. Ji ber vê yekê ziyanê wê gelek bûn. Çi encam li cotkaran hatiye kirin? Ev hişkesaliya ku du sal in rû li devera we kiriye. Xwedê me çi bêjim? Xwedê tesîra gelek mezin wa bû. Yanî tê tikarek jê re çê nekir bi nova her du sala wê ziwayî bin. Hazirî jê re nekirin. Xuya dike va ji nûka pê de ku dest bîrekê bike. Û evê tinha ku ser ser avêtî jî çê dibin. Yê çemekî biçûçik gunde bê, kehnîkek bê va mintiqa ser av dane lê wekî dî Xwedê mintiqa helakê de ye. Xisara gelek li mintiqa vê deverê bû. Belê. Baş e çi rêkar te îcraat, tedebîr nehatin standin ka ev kesên ku rastî ziyanê hatine werin tawîdkirin, qerebûkirin? Xwedê heta tiştek kesekî xwe bi ser de nedaye, kesekî xwe nexiriye ber pis û kesekî tiştek ji ji gundiya re nekiriniye, ji muzara'a re nekirine. Û ka mêze piştî niha heke hinek xwe bidine ber hineke alîkariyê bo re bikin hê nehatiye xuya kirin. Belê. Baş e niha banga we hûn wekû em bêjin çalakvanekî li hundirî welêt banga we çi ye da ku em bêjin rêkar çareserî tiştekî bedîl şûngir ji vê ji vê ziyana ku gihandiye cotkarên Rojavayê Kurdistanê hûn çi dibêjin banga we çi ye? Xwedê bangda ema ku yek ku karibê ku bi destî bihilê alîkariyekê bi va gundiya re bike, vê bi vî miletî re bike, çi di raya di aliyê tov re bê, çi di aliyê pera de bê, di aliyê madî de bê, çi rengî bi wa re bikin wê gelekî qenc bin. Bes ka yê berpirs kî ya divê ew xwe bike pêş. Belê. Û ku lazim alîkariyê bare bikin. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd Mihemed Merdî ji Rojavayê Kurdistanê tu mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.